من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Amin. Gelê Musulmana roja we, meha we pîroz û mübarek be inşallah Teala. Gelê Musulmana Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz da wiha emr û ferman dike: Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beyti vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübareken ve huden lil âlemîn. Xwedayê Teala dibêje cara yekemîn ew mebeda ew mala ku hatiye avakirinê ji bo îbadetê Xwedê li ser rûyê erdê Beytullah a ku li Mekkê ye. Kabe ye. Gelê Müslümana Kur'an dibê Bismillahirrahmanirrahim ve iz yerfe'u İbrahimul qewaide minel beyti ve İsmailu. Dema zamanê ku Hezretî İbrahim û kurê xwe İsmail dîwarê Kabê ji ser temelê wî bilind dikirin. Yani em ji Kur'anê em fehm dikin ku İbrahim aleyhisselam û Hezretî İsmail beytê ava kirine. Li gorî hinek rivayeta gelê Müslümana temelê Beytullahê bavê Adem aleyhisselam avêtiye. Ji wextê bavê Adem aleyhisselam da eger çünkü ji Kur'anê em fehm dikin cara ewil ilk defa ew mescid û mebeda ku ji bo însan ji Xwedê re îbadet bikin li ser rûyê erdê a ku hatiye avakirinê Beytullah e. Gelê Müslümana li gorî hinek rivayeta Beytullah Kabe qibla Müslüman û müminê ser rûyê erdê ne. Ehlê îmanê ê ser rûyê erdê Kabe wan Beytullah e. Li asîmana di hîza Beytullahê da, di hîza Beytullahê da li asîmana Beytul Ma'mur heye, Beytul Ma'mur. Ew jî Kaaba melaiketa ye gelê Müslümana. Min viya ji bo çi got gelê Müslümana? Malum gelek peygamberê Xwedê, enbiyayê Xwedê li dora Beytullahê, li dora Kabê medfûn in. Hicrê İsmail ve yaxud da ew hetîm ku jê re dibêjin gelek enbiyayê Xwedê li wir medfûn in. Yani Beytullah Kabe warekî pîroz e, warekî muqeddes e. Ji ber wî ew gelê Müslümana di dîroka dünyayê da çûndin û hatina Mekkê pir zêde biye. Ji bo du sebeba gelê Müslümana. Ji bo du sebeba çûndin û hatina Mekkê pir pir zêde bû. Yek jê ji bo ziyaretê bû, ji bo ku Beytullah Kabe mala Xwedê bû, însan diçûn wê mala pîroz tawaf dikirin, ziyaret dikirin. Çünkü di her sê dîna da jî yani İbrahim ala nebîna ve aleyhisselam hem Yehudî xwe nisbetê bi bal İbrahim vat kir, hem file xwe nisbetê bi bal Hazreti İbrahim vat kir û hem jî Müslüman ji xwe zaten mensubê bal Hazreti İbrahim vaye. Xwedayê Teala dibê ma kane İbrahimu Yehudiyen wela Nasraniyen welakin kane hanifen muslimen. İbrahim aleyhisselam ne Yehudî bû û ne jî file bû. Lê belê Müslümanekî henîf bû. Kur'an viya dibêje. Ji ber wî awayî Kabe Beytullah warekî muqeddes bû. Ji çar aliyê dünyayê însan diçûn Beytullahê tawaf dikirin. Yek jê ji bo ziyaretê, ê didoya ji bo ticaretê. Cîkî ku çûndin û hatin lê zêde be gelê Müslümana, halîle li wirê çi çêdibe, dayin û stendin çêdibe, alışveriş çêdibe, ticaret çêdibe. Li Mekkê çarşiya Ukaz, Zulmecaz, Panayir çêdibûn, xelqê malê xwe tanîn li wir difirotin, yani sirkülasyonekî mezin çêdibû. Min viya ji bo çi got gelê musulmana? Min viya ez ê werim ser ew ê. Di di tarîxa însan de, di tarîxa beşeriyetê de gelek cara, pirrê cara zahîren şer û pevçûn, herb û qîtal meriv dibû qey ji bo dîn e, lê belê di temelê wî de tiştnê din radiketin. Ji bona aboriya xwe, ji bona menfîeta xwe, ji bona ticareta xwe, ji bona qewmiyeta xwe xelqê herba derdixistin, feqet ji bo ku pê mileta bixapînin her wekî ku li ser navê dîn tê kirinê, her wekî herba Ebrehe bi Beytullahê re. Gelê misilmana divê Ebrehe bîn Sebah el-Eşrem mezinê Hebeşistanê bû. Mezinê dewleta Hebeşiya bû. Dixwest ku berê ticareta dinyayê bîne memleketê xwe. Min goya ji bo ku Ke'be, Beyta Xwedê, li Mekkê bû, çûndin û hatin zêde çêdibû, eviya rabû pîlanekî çêkir. Ev ev Ebrehe, gelê misilmanan. Got ez ê li li Sen'ayê, Sen'a paytexta Yemenê ye. Got ez ê dêreke wisa çêkim, kilîseke wisa çêkim ku çavê însana li berê venebe û xelq artiq neçin Ke'bê, neçin ziyareta Ke'bê, werin dêra min. Dibê ev Ebrehe rabû li Sen'ayê li paytexta Yemenê dibê kilîseka wisa mezin çêkir, wisa bi îhtîşam, bi şatafat, dibê wisa dîwarê wî bilind bû û stûnê wî, qolonê wî tev bi zêr û bi zîv neqişand û bi aqût û almast û bi mucewherata tezyîn kir, dibê wisa bilind çêkiribû. Dibê însanekî ku şewqe li serê wî bûna gava ku serê xwe awa bilind kir lê dirin şewqa wî diket xwarê. Dibên ji ber wî awayî navê dêra Ebrehe dibên Qelîs ya Quleys ya Qulleys. Mana Quleys ji ji qelensiwetê tê avê ku min ana got yanî însanê bi fotor bi şewqe eger çi li serê wî bûna gava ku hingî bilind çê kiribû ku awa lê jor da lê mêze dikir şewqa wî ji serê wî diket xwarê. Dibê hewşeka mezin jê re ava kir û her çeşîtê darê teama tê danê û çîçek û sosin û yanî heqîqeten tiştekî wisa xweşik çêkiribû, dibê çavê însana li ber kilîsa ew ê venedibû, ew xwe xweşik bû. Tabî ev mesela hanêka bela bû gelê musulmana çaraliyê dinyayê pê hisiya ku Ebrehe li Sen'ayê dêreka wisa muhteşem ava kiriye. Dibê ji qebîla Benî Kenane hinik xortê ereba bi viya hisiyan pir aciz bû. Niyeta Ebrehe fehm kirin. Got niyeta wî ew e ku berê xelqê ji Ke'bê bizvirîne, berê wan bide wê dêra xwe. Vana rabûn lê xistin ji Mekkê hatin hatin Yemenê. Xwe veşartin li wan bû şev. Nobetçî jî hebûn ê ku nobeta wê dêrê digirtin filan. Vana bi çi awayî wan nobedarê hanêka xafil kirin û bi şev ketin hundirê Wê dêra Quleys bêedebî tên huzûra we de dûrî mala Xwedê, di orta wê dêrê de dibê pîs bûn û dîwar mîwarê wê tev lewitandin, heta dibê agir kirin, dibê bajê rabû qismekî ji dêrê jî dibê şewitî. Û vana lê xistin çûn. Serê sibê nobetdar rabûn, malkêt xerabî, dêrê lewitandine. Newêrin herin xebera Ebrehe pêxin, mecbûr gere jê re bêjin, Werhasî kelam çûn xebera Ebrehe pêxistin. Divê Ebrehe son xwar, got ez ê herim Mekkê, ez ê Ke'bê bi ser serê wan de xera kim û ê ku mêre jî bira were bibe mane. Heta hinek tarîxçî dibêjin, Divê zaten viya pîlan û programa Ebrehe bû. Yanî wek prawakasyonekî bû. Xwest ku manekî derxe ji bo ku here Beytullahê xera bike. Divê Ebrehe ordîkî jimara wan 60,000. Gelî misilmanan li gorî şertê wî zemanî. 6000 reqemeka pir pir mezin bû. Mesela di herba Ehzab de, di herba Xendeqê de temamê muşrika li hev top bûn û bi tevî Yehûdiya jî alî wan kirin, bi zorê 12,000 qediya bûn. Yanî 60,000 li gorî wî zemanî jimareka pir pir mezin bû. Dibê Ebrehe rabû ordiya xwe teşkîl kir. Xwedayê Teala dibê Eshabul Fîl, ew ê ordiya ku xwedî fîl bûn, fîlê wan hebûn. Heta dibê navê fîlê Ebrehe, navê fîlê wî yê mezin Mehmûd bû. Hinek dibên heşt fîl bi wan re bûn. Hinek rêwayet dibên 13 heb fîl, hinek rêwayet dibêjin ku 1000 heb fîl bi wan re bû. Û vanê hanêka berê xwe dan Mekkê, di rê de gelê misilmana hinek qebîlê ereba xwestin ku bibin mani' ji Ebrehe re. Lê Ebrehe temama di şûr de derbas kir, qetlîamê mezin çêkir, lê xist çû Mekkê, li Mekkeyê Mukerreme nêzî Erefatê El Wadîl Muhesser, Muhesser Wadîsî heye, li wirê ordiya xwe. Bi cî kir, konê xwe, çadirê xwe vedan û emrê eskerê xwe kir ku herin têkevin nava Mekê, mal û milkê ehlê Mekê talan bikin. Ordiya Ebrehe çûn ketin nava Mekê, pez û dewar û devê xelqê dan pêşiya xwe, dikanê wan agir berdanê kir, texrîbatekî mezin kir û vanê hanêka hatin. Gelê misilmanan dibê di wê çaxê de 200 heb devê Ebdulmuttalib ku kalkê pêxemberê me ye, 200 heb devê Ebdulmuttalib jî bi xwe re birin. Gelê misilmanan wizan ev hadise kinga çêbiye. 50 ro beriya ku pêxemberê me were dinyayê aleyhissalatu vesselam. Yani piştî hadisa fîl hadisesê bi 50 rojî pêxemberê me tê dinyayê aleyhissalatu vesselam. Û Ebrehe emir dike divê herin li Mekkê bigerin ka mezinê Mekkê kî ye, rîspiyê wan, yanî ê ku xeberdana wî pere dike, ê ku av pê sar û germ dibe. Çûn gotin Ebdulmuttelib e. Ebdulmuttelib eskerê Ebrehe, Ebdulmuttelib girtin kalkê pêxemberê me, wî birin huzûra Ebrehe. Dibê Ebdulmuttelib jî merivkî wisa yanî bejn û bala wî xweş bû. Û wejhî wî wisa munewwer bû, însan fedî dikir lê birên tersa. Însan hijmetkar bû ku lê birêne. Dibê gava Ebrehe çav pê ket, Ebrehe ji meqamê xwe, ji textê xwe peya bû û hate li kêleka Ebdulmuttelib rûnişt. Bi wasita tercüman xeber dida. Ebrehe ji tercümanê xwe pirsî, got çika jê re bêje bê tatî bira çi? Ji Ebdulmuttalib pirsî got Ebrehe dibê tatî çi? Ebdulmuttalib got wele eskerê Ebrehe hatine mal û milkê xelqê talan kirine, 200 heb devê min jî di nava talanê wî de ne, ez hatime ku devê min bidin min. Ebrehe dibê wey sed heyf û mixabin ji te re, dibê gava ku min te dî min bi çavekî mezin li te dirên. Ez hatime ew ê beyta ku dînê bav û kalê te ye ez hatime xera kim, tu nehatî rica ji min nakî, tu nabêjî Ke'bê xera neke, tu hatî pey deva ketî. Gelê misilmana baş guhê xwe bidinê, Ebdulmuttalib ta cewabekî tarîxî didê kê. Dibê ya Ebrehe, Ena Rabbul îbilî we li hadel beyti Rabbun, got ez xwediyê deva me, xwediyê vê beytê yekî dinê ye. Ez bawer im ku wê xwediyê vê beytê ew ê beyta xwe ji te muhafeze bike. Ya Ebrehe, got ez baş dizanim ku rica me li ba te pere nedikir, me xwe bavêta te jî te bi xebera me nedikir. Û quweta me jî tune ku em muqawemetê li qarşî te bikin, lê ez wer bawer im ku ew ê Rebbê Ke'bê ew ê Ke'ba xwe ji te muhafeze bike. Haşa we kella dibê Ebrehe got, got wele Rebbê Ke'bê jî nikare bibe mani'ê min. Got ew ya îşî wî ye. Ebdulmuttelib got ew ya îşî wî ye. Got Ebrehe aciz bû got devê viya bidinê kê bira here. Li gorî hinek rêwayetê dinê jî hene dibê Ebdulmuttelib gotiye nizam hetanî çend sala tamamê gelira tîhamê em ê bidin te yê terkî di Ke'bê xera nekî dibê Ebrehe dîsa qebûl nekiriye. Nihayet gelê misilmanan dibê Ebdulmuttelib hate. Ebdulmuttelib hate. Ba Kabê û gazî ehlê Mekkê kir, got ey gelî Mekkiya! Got Ebrehe hatiye ku Kabê xera ke. Tu quweta me jî nagihîjê em nikarin bi herbê em li qarşî viya werin. Lê belê ez wisa diniqute dilê min ku wê Xwedayê Teala belakî ezabekî pê da bibarîne. De îca zarokê xwe, pîrekê xwe, heywanê xwe ji Mekkê derxin û herin xwe bavêjin çiyaya, tê sixinmîşê çiyayên dora Mekkê bibin, ka em ê jî temaşe kin ka Rebbê Ke'bê wê çi bîne serî wan. Û dibê Ebdulmuttelib berda Ke'bê girt vê şerê xwend. Got ya Rebbî, got ebd mala xwe muhafeze dikin. Ya Rebbî Beytullah jî mala te ye, mala xwe tu muhafeze bikî, quweta me nagije vî kafirî. Gelî misilmana ehlê Mekkê bi tevî ku pûtperest bûn, 366 pût di hundirê Ke'bê de hebûn, di wê rojê de meriv li wan şî'rê wan û xeberdanê wan dirêne, sadece gaziya xwe bi Xwedê da şandine. Yanî gava ku însan têkeve tengasîkî, têkeve dirûmaka zor û zehmet, ji Xwedê pê ve kesî ku meriv xwe bavêjekê tune ye. Nîhat gel misilmana ez pir dirêj nekim, dibê roja dinê Ebrehe emrê ordiyê kir, berê fîla da Ke'bê. Kirin nekirin wan fîla bi alî Ke'bê de yek nigekî pêş ve neçû. Li wan heywana xistin, eziyet li wan kirin, darê bi bizmar di canê wan fîla re dikirin, canê wan xweynî kirin jî fîl ji hicûma Ke'bê yek nigekî ji navêtin. Lê ku berê wan didan ciyê dinê bi çargafê diçûn. Ebrehe dixwest ku bi zincîra bavê bavê koka temelê Ke'bê û di stiyê fîla re ku her yekî bi alîkî da bajo û ku Ke'bê hilweşîne. Gelî Musulman deka îca em birênin Xwedayê Teala çi dibêje? Xwedayê Teala vê hadîsa hanêka ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fîl. Xwedayê Teala dibê ya Muhammed, ya Hebîbê min, qey te nedî, qey te nebihîst. Ew xebera ku Rebbê te çi anî serê xwediyê fîla ev xeber qey ji te re nehat, qey tu bi vê meseleyê nehisiyayî ku Rebbê te çi sosret bi wan da anî. Ka Xwedê Teala çi anî serê Ebrehe û ordiya wî em ji Qur'ana pîroz dixweynin. Xwedayê Teala got ya Muhammed, ya Hebîbê min, ma qey te nedît, te nebihîst ew xebera ku Rebbê te çi anî serê xwediyê fîla, ma qey tu nizanî? Elem yec'al keydehum fî tedlîl, qey Rebbê te dek û dolabê wan, hîlê wan, dehfik û tûzaxê wan pûç û vala dernexist? Tedî min serê sohbetê de got, min got di dîroka mirovatiyê de, di tarîxa însana de gelek herbê ku zahirê wan merdibê qey herbê dînî bûne feqet di binî wî de siyaset hebûne. Xelqê dînê Xwedê kirine qurban ji siyasetê re. Dîn û mezheb ji bona berjewendî û menfîetê xwe yê siyasî bi kar anîne. Bine Xwedayê Teala yanî Ebrehe zahîren ji bo xatirê ku vanê Ereb hatin e dêra wan bêhurmet kirin. Goya çûyê Ke'bê xera ke. Lê hedefa wî ya mezin çi bû? Ku berê tîcareta Mekkê bide Hebeşistanê. Mesele tişkî dinê bû ha apê Hecî. Xwedayê Teala dibê Elem yec'el keydehum fî tedlîl Ya Muhammed qey Rebê te ewan, dehfikê wan, tûzaxê wan, hîlê wan, dek û dolabê wan vala dernexist pûç nebû? Yanî Xwedayê Teala wan destevala venegerand, ew tiştê ku dabûn pêşiya xwe pêk nanîn. Ve ersele aleyhim teyren ebabîl. Ya Muhammed Rebbê te teyrê ebabîl bi ser wan ve şand. Teyrê ebabîl gelî Musulmanan û ebabîl kuştarî we teva dîtine weka heç heçkane dibê ji behrê derketin. Ji ji El Behrul Ehmer Qizil Deniz ji Behra Sor dibê vana derketin ji çar alî de bi ser Ebrehe û ordiya wî de girtin weka telpê ewr der û dorê wan tev bûn ebabîl kuşlarî. Xweda dibêje gelî misilmana ha! Termîhim bi hicaretin min siccîl. Ewan teyrê ebabîl davêtin wan eskerê Ebrehe û ordiya wî bi hinik kevirê bi hinik kevirê ji siccîlê bûn. Kevirê ji siccîlê ew heriya patî tedî ana tuxle bi xwe jî tedî di agir da ne wer ku çê dibe û sert dibe. Kîtabê me yê tefsîrê dibêjin dibê her teyrekî Her teyrekî ebabîl sê kevir pê re bûn. Yek di nava nikulî wî de bûn û du heb jî di nava pencikê pî wî de bûn. Her pencikekî wî kevirekî tê de bû. Dibê evan kevirê hanêka ji nokê piçûktir bûn, ji nîskê meztir bûn. Û her eskerê ku wê kevir bi ser de bata, navê wan serê nivsandî bû. Yek hebkî jî şaş nediçû. Dibê gava ku ew teyrê ebabîl wî kevirî berdana, li kura însan ketina di alî din de davêt. Heta dibê kitabê me yê tefsîrê dibê gava ku li wan diket, dibê wisa goştê wan dişewitand û texma wî sor dibû, av û edam digirt û hêdî hêdî goştê wan, wesleyê wan perçe perçe ji wan de dihat xwarê heta eslî derdiket. Termîhim bihicaretin min siccîl, Xwedayê Teala dibê fecealehum keasfin mekûl, dibê me wan gerand weka wî giyayê ku ji teref heywan de hatine xwarin. Dedî heywan giya dixwe di devê xwe de dicû dicû û davêje. Yanî wisa wan pelçiqandin gelê misilmanan. Ewan însanê ku Ebrehe û ordiya xwe berê xwe dan ku mala Xwedê ji kokê ve rakin. Xwedayê Teala Ezze we Celle bi wan eskerê xwe yê manewî teyrê ebabîl bi ser wan de şandin û wan kaf û yekûn kirin. Heta dibê Ebrehe di carekî de nemir gelê misilmanan. Dibê Ebrehe her carê weslekî goştî wî diket û hetanî ku xwe gihande Hebeşistanê. Dibê teyrekî ebabîl ser serî wî sekinandî bû. Ev ya heta vê xebera hanêka ji mezinê xwe yê wira re jî gotin Seyf bin Ziyezîn, dibê ew teyrê ebabîl wî kevirê ku mabû jî ji cor de bi ser de avêt, li wirê wî temam kir. Xwedayê Teala baranekî barand, lehîkî rabû û avê li wan xist, wan termê wan temam rabû çawa kir? Avête behra sor, Qizil Denizê bi wî hawayî wan kafî kir. Gelî misilmana Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de gelek behsa hêz û quweta xwe û qudreta xwe dike. Yanî mucadele bi Xwedê re nayê kirin. Meriv nikare serê xwe li qarşê Xwedê rake. Xwedayê Teala gava li ummetekî, li toplumekî, li qewmekî were xezebê, kesî ku wan xelas ke tune ye. Xwedayê Teala Ezze we Celle evan tiştê hanêka di Quranê de ji pêxemberê me re gotiye, ji me re gotiye ku em ji xwe re ders û îbret bigirin. Gelê misilmana Xwedayê Teala ezabê vê ummeta hanêka hiştiye roja axiretê. Eger Xwedayê Teala di vê dinyayê de me nade ezabê, ew jî ji bo xatirê Muhammed Mustefa aleyhisselatu wesselam e. Gelê misilmana Xwedayê Teala me we û temamê misilmana ji şîretê Qur'ana pîroz mehrûm neke. Xwedê destê me ji zincîra pêxember neqetîne. Xwedê Teala heşra me bi bi saliha ra, bi qenca ra, bi başa ra bike. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemin. El Fatihe.